Cîgirê Serokwezîrê Kurdistanê Qubad Talebanî di Foruma Delfî de ku li Yûnanê bi rê ve çû, di axaftina xwe de got, axaftinek pêşkêş kir, got wan û Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi hev re şerê terorê, şerê DAIŞ'ê kirine û ew hevpeymanên hev in. Qubad Talebanî dibêje, ew ji wê hevpeymaniyê û hevsoziyê jî tu caran şerm nakin. Eşkere dibêje wê yekê. Got, ji ber wê hevpeymanî û hevsoziyê hinek cîranên wan aciz in. A bond with the Kurds of Syria, we're in the same fight with them against terrorism. Me hevpeymaniyek li gel Kurdên Sûriyê di şerê li dijî DAIŞ'ê de heye. Me bi hev re şerê DAIŞ'ê kir. Wan şerê DAIŞ'ê li Sûriyê kirin û me jî şerê DAIŞ'ê li Iraqê kir. Û berdewam in. Helbet me şerm ji wî yekê nekir ku me hevsoziya xwe ji bo Kurdên Sûriyê derbirî heta ku şerê terorê bikin. Ew jî bû sedema wî yekê ku hinek cîranên me aciz bibin. Em jî bi berdewamî ji wan re zelal dikin ku ew gavên me ne li dijî wan e. Em peywendiyên bihêz li gel hemû cîranên xwe dixwazin. Ew baştirîn û bileztirîn rê ye heta ku di wê rêyê re asayîş û aramiya dahatiya Herêma Kurdistanê peyda bikin. Nikarin aloziyên li gel Tirkiye û Îran û Iraqê hebe. Ji bo me ev wêneya mezin e û divê em zelal bin. Em hevpeymanên Emrîka ne û cîranên xwe yên Îranê jî re dibêjin ku peywendiya me bi Emrîka re çawa ye, em wan karan bi eşkere dikin. Şandeke Rêveberiya Xweser bi seroketiya Ebdulkerîm Omer li gel nûnerê Serokê Parlemana Danîmarka û endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Parlemana Danîmarkî û li gel Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Partiya Sosyalîst a Danîmarka Serdal Banlî civiya. Her du aliyan di derbarê rewşa Sûriyeyê û nêzîkbûna hikûmeta Sûriyeyê û Tirkiyê, hewldanên vegerandina Sûriyeyê ji bo Komkara Erebî gotûbêj kirin. Şanda Rêveberiya Xweser destpêşxeriya xwe, gefên Tirkiyê, dosya malbat û girtiyên DAIŞ'ê anîn rojeva gotûbêjan. Şanda Kurd xwest ku civaka navdewletî di aliyê siyasî, aborî Emnî û eskerî de alîkariya Rêveberiya Xweser bike. Niha ez ê ji we re behsa Sûdanê bikim, behsa Kurdên Sûdanê bikim. Hûn dizanin ji destpêka şerê navxweyî li wî welatî me ji roja yekemîn ve guh da Kurdên me yên ku li wê derê asê mane. Bi rastî jî halê wan gelekî xerab e. Rojane em bi wan re dikevine pêwendiyê. Rojane jî em wan tînin nava bultena xwe. Her roj hûn dibînin ez behs dikim. Bang li hikûmeta Kurdistanê dikin, bang li Rêveberiya Xweser dikin, bang li civaka navdewletî dikin, bang li hikûmeta Sûriyê dikin. Lê hikûmeta Sûriyê hûn zanin ji wan re çi dibêje? Dibêje herin ji xwe re li çara serê xwe binêrin yanî nikare tiştekî ji wan re bike. Rêveberiya Xweser komîteyek ji bo vegerandina wan ava kir. Rêveberiyê di daxuyaniyekê de got, ji bo vegerandina xelkê Rojavayê Kurdistanê ku li Sodanê asê mane, wan komîteyeke pispor ava kirine û wê ew komîte zanyariyan di derbarê wan de kom bike yanî Li ku derê ne, kî li ku derê, kî dixwaze çi bike, çi neke, bi taybetî ew kesên ku li wê derê asê mane, li gora wê wê tev bigere. Rêveberiya Xweser got ew pêşwaziya her karekî dikin ku di bi wan re bibe alîkar, barê wan sivik bike ji bo vegerandina wan Kurdên ku li Rojavayê Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku li Sûdanê asê mane. Bi sedan malbatên Rojava li Sûdanê ne. Li Sûdanê 90,000 welatiyên Sûrî hene. Rêveberiya Xweser du hejmarên telefonê danîn. Her kesê ku li wir asê maye dikare bi wan her du reqemên bînin zehmet nebe. Zehmet nebe, wan her du reqeman. Reqemên telefonê bînin ser ekranên Rûdawê li vir wêna li ser ekranên Rûdawê derkeve. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê yên ku li Sûdanê dimînin. Em ê niha li ser ekranê Rûdawê du numreyên telefonê bînin. Baş e. Bi riya wan her du numreyên telefonê bînin ser ekranê Rûdawê. Telefonî wan her du reqeman bikin. Taybetî yên ku asê mane. Zanim yanî xelkê me niha li me temaşe dikin ji ber ku meraq dikin ka em ê çi bikin çi bêjin. Du reqemên telefonê wê werin ser ekranê Rûdawê, bi wan her du reqemên telefonê re bikevin pêwendiyê. Telefon bikin, ev yek ji wan reqeman e, hûn dibînin. Telefonî vir bikin. Hûn ê bi riya vê xwe bigihînin wê komîteya taybet ku ji bo we hatiye amadekirin, avakirin. Bi riya vê hûn ê êdî bikaribin vegerine Rojavayê Kurdistanê.